Piştî ku li heyva Adara avsala her êk ji Êketiya Ewropa û Tirkiya bi mebesta rêgirîkirinê li pêla koçberan li Tirkiya berev Yunan û li wêrê jî bo welatên Ewropa gehiştîne rêkeftina dumahiyê, lê berdewam Tirkiya daxwaza cêbecêkirina wê biryarê diket ku pêdiviya welatiyên Tirkiya bêyî wergirtina vîza geşt bikin bo welatên Ewropa. Berî niha jî di daxuaniyeka rojnamevanî de Mewlûd Çawuşoglu Wezîrê Derve yê Tirkiya huşdarî da ku welatê wî rêkeftinê dê digel Êketiya Ewropa hilweşînît eger welatiyên welatê wî li wergirtina vîza Şingin nebexşin. Wezîrê Derve yê Tirkiya ragihand, Enqere bi çi awayekê yasa terorê ya welatê xwe rast ve naketin ku Êketiya Ewropa daxwaz kiriye. Wan berî niha ew çende bi desthilatdarên Êketiya Ewropa ragihandiye. Ev axaftine gef nînin, belku wek ya daştekê de berpirsên Êketiya Ewropa. Daxuaniya tund ya Wezîrê Derve yê Tirkiya di demekê de ye ku di niha de Recep Tayyip Erdogan girjî û nakokiyên zor li gel Êketiya Ewropa hene. Derbarê wê zincîre doseyên gehiştîne rêkên girtî ku li rêkeftinama navbera wan de amaje pê kiriye, diyartirîn doseya mafên mirov e li navxwe Tirkiya. Ji layekê din ve hikûmeta Berlîn dilgiraniya xwe ji wan gefên Tirkiya ragihand, di wî biyavî de cêgirê şîretkara Almanya got, Di her rewşekê de nabîtin givaştinê bixine ser hikûmeta Berlîn û welatên dî yên Êketiya Ewropa. Cêgirê Rawêjkara Elmanya tekîd jî kir li ser hikûmeta Tirkiya pêdivî ye li destpêkê hemî pîveran cêbecê biketin ku di bendên rêkeftinê de hatîne. Got di niha de di wê baweriyê de nîne ku ew biryare bihêne bi cih înan. Li gor zêdebûna amajan wê çendê digehînin ku welatiyên Tirkiya bi çi awayekê biryar li dûr wê çendê nadetin derbarê bexşînê li wergirtina vîza Şingin ji ber ku heftiya borî Angela Merkel şîretkara Elmanya bi Erdogan ragihandbû ew biryare bi çi awayekê nahête cêbecêkirin. Ji layekê din ve her li serûbendê gefên Tirkiya Sebastian Kurz Wezîrê Derve yê Nemsa jî red kir Êketiya Ewropa wê biryarê bidet. Rexne jî li gefên Wezîrê Derve yê Tirkiya girt û ragihand, pêdiviya Tirkiya bi hemî wan pîveran de biçîtin ku Êketiya Ewropa li rêkeftina navbera wan de bo diyarî kiriye cêbecê biketin. Pêdiviya bêjîn li gor rakeftina navbera Tirkiya û Êketiya Ewropa, Tirkiya dê rêgiriyê ket li pêla koçberan bo Ewropa, di hember de jî Êketiya Ewropa welatiyên Tirkiya ji pêdana vîza Şingin dê bexşît.